Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedul Emin. Hemd ji Rabbê alemê re, salat û selam li ser pêxemberê wî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re, selama Rabbê alemê li ser we temaşevanên hêja re, rehmeta Rabbê alemê li ser miriyê temaşevanên hêja gişkiya re, rehma Rabbê alemê li ser miriyê ummeta Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hemiya re bî înşellah. Selama Rabbê alemê li ser we bê, ez we bi selama Xweda Ezze ve Celle selam dikim. Ew selama di nava misilmana de zêde bûyî, ew selama ji biratiyê misilmana re bûyî wesîle, piştê wefatê misilmana, piştê wefatê me hemiya, înşellah ê me biwê dar û selamê, cennetê, Xweda Ezze ve Celle me bi cennetê kêfxweş bikê. Gelê temaşevanên hêja di sohbeta xwe yê du de me gotibû ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Mekkê mal û meriyê xwe darin têne cem e, Yanî xelkê bajarê Mekkê têne ba apê pêxemberê me Ebû Talib e, dibêjin ya Eba Talib ya Muhammed îqna bike bira ji vê dawê xwe derbas biwê ya jî Muhammed bide me em ji heqe Muhammed derkevin em Muhammed bikujin em ji Muhammed xelas biwin. Eba Talib di arê du kesa de mayê, li aliyekî birazê xwe Muhammed aleyhî selam heye di aliyekî jî mezinê bajarê Mekkê hene. Yanî di arê du ava de mayê Ebû Talib nizanê dikê çi bikê, Tê ba birazê xwe Muhammed diwê ya Muhammed hal û mesele vay ku tu guhi bidî min tîye ji vê dawê xwe derbas bûyî vê dawê xwe biterikîne yanî bira hêdî muşrîk nerin nên bira muşrîk mi di arê da ava da ber nedin biraziyê min Muhammed dibêjê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi wesellem. Ji apê xwe Ebû Talib re dibêje ku, Apê min vê rind zanibe, heya ku rih di vî canî de hebe, heya ku ez nefesê bidim, heya ku ez nefesê bistînim, ez ji dawî Îslamê derbas nawim. Binêre apê min, ku va muşrikê Mekkê heger tavê yanî royê têkine nava destê min ê rastê, heyvê jî pêxine nava destê min î çepê, Wellehî ez ji vê daweyê heq û heqîqetê, ji dawê Rebbê alemê ez derbas nawim. Ewana royê têkine destê min ê rastê, hîvê têkine destê min ê çepê, ez dîsa jî ji vê dawê xwe derbas nawim dibêje Pêxemberê Xwedê. Muşrîk dinêrin tabî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem dikê ji dawê xwe venegerê. Got car cara Resûlê Ekrem diwûnin li bajarê Mekkê, li derekê, li ziqaxekê, li hinda Ke'bê tên, Tirranê xwe bi pêxemberê me Muhammed dikin, yanî pê dalga derbas dibin. Yanî yariyê xwe pê dikin, ji Muhammed aleyhî selam re dibêjin ku ya Muhammed ma Xwedê xênceyî te kesek nedî, tu jî nolê me însanekî, ne melayket bi te re dimeşin, ne kes li derdorê te heye, ne erdê te yê pir hene tu zîraetekê rakî, ne perê te hene, tu ne ticarekî, tu bê kesekî ya Muhammed kesekî te tune, ma Xwedê kesek nedî tu kirî pêxember, bira melayketek bikira pêxember, Ku melaîketek ji wan re bûya pêxember, wana dîsa jî îman nedikir. Îman bi wî melaîketî pêxember jî nedikir. Xweda Ezze we Celle ji melaîketa jî pêxemberan naşînê. Yanî pêxemberê me Muhammed aleyhî selam ji wan e, ji nefsê wan e. Yanî ku ê li pêşiyê me dimeşê heger însan bêse, Em jî kanin bi heyatê wî va binêrin, heyatê xwe nolê heyatê wî bikin. Ku î li pêşiyê me disekinê, ku ne beşer bêse, li derveyî beşera tiştekî diwêse, ya cin bêse, ya melayîket bêse, hî derbê xelkê bajarê Mekkê dikê bêjin ku binêre melayîketek li pêş me ye. Ma em dikê çito heyatê xwe nolê heyatê vî melayîketî bikin? Em dikê çawa li dûyî vî bimeşin? Vê carê dikê bihanê xwe yê werga biwinin. Ama Quran dibêje ku mîn enfusîkum, Muhammed ji nefsê we ye, Muhammed ji nav we ye. Yanî bi pêxemberê me dalga derbas dibin, ya Muhammed ma wekî di kes nema, ma melaîketek tune û kesek li derdorê te tune dibêjin, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li ser niga disekinê, xwe bi benê Xwedê girtiye, Xweda Ezze ve Celle di ayetê Quranê de Muhammed aleyhî selam tesellî dike. Têne ba pêxemberê Xwedê dibên ya Muhammed got tu kanî se mucîza rawere meke. Pêxemberê berî te bûnî pêxember mucîzê wan hewûn. Ka mucîza te çi ye? Tu jî mucîzekê rawere meke. Alimê me Xwedê jê razî bin hinek alim dibêjin ku mucîza Resûlê Ekrem bes Qur'ana pîroz e. Quran mucîza tewre mezin e. Ji bilî Quranê xêncê Quranê Xweda Ezze ve Celle mucîze nedane pêxemberê xwe. Hinek alimê me di dibêjin ku rast e Quran mucîza pêxemberê Xwedê ye tewre mezin e ama wekî di jî mucîzê pêxemberê me hene û ew mucîzana sê ciya sê para kirine. Yanî Xweda Ezze ve Celle sê çêşîdê mucîzan dane pêxemberê me Muhammed aleyhî selam e. Ji wan mucîzana yek mucîzê hîssî ne. Ji wana yek mucîzê aqlî ne, ji wana yek mucîzê xeybî ne. Sê çeşît mucîze. Mucîzê hîssî çi ne? Yanî mucîzê bi çava têne dîn. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mesele mîvan gazî mala xwe kirine, mîvan hatine mala pêxemberê me. Ji Ayşê re gotiye ku Ayşe xwarinê çêke. Hezretî Ayşe têre pênc însana xwarin çêkiriye. Su însan, çel însan, pênce însan hatiye ser sifra pêxemberê me. Wê xwarinê pênc însana re hatî çêkirin têre pênce însanî kiriye. Mesele ji nav pêçiyê pêxemberê Xwedê av jê derketiye. Yanî tabîr caîz e se pêçiyê Resûlê Ekrem Tilliyê pêxemberê me nola mustiqekî bûne avê xwe jê çekiriye. Yanî vana mucîzê hîssî ne. Mesela gopalek dane destê pêxemberê Xwedê, ew gopala di nav destê pêxemberê me Muhammed de biye şûr e, biye qilic e. Rokê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Mekkê di nav muşrîka de ye. Muşrîk têne ba Muhammed aleyhî selam, divê Muhammed divê mucîzekê re were Mekke. Heger tu mucîzekê nîşa me bidî se em ê îmanê bi te bikin. Resûlê Ekrem diwêjê ku heya Xweda Ezze ve Celle îznê nedê min, ez nikanim mucîza rawer bikim, ez nikanim mucîza nîşa we bidim. Ancax Xweda Ezze ve Celle îznê bidê min. Ewana ji pêxemberê me ve dinêrin diwê Muhammed tu însanekî aciz î. Binêre em ji te re dibêjin mucîzekê rawere meke tu diwêjî ku heya Xwedêyî min îznê nedê min, ez nikam mucîzekê rawer kim. Tu behsa çi pêxemberlixê dikî? Heger tu pêxemberî se, heger ku tu kanî se, heger mucîza te heye se, a berê xwe bide kê va hîv e, avê heyvê di nîvê re du ciya bike. Resûlê Ekrem pê va dinihêrê, pêxemberê Xwedê însanek e, ebdek e, acizek e. Dikê çawa bi quwet û qudretê xwe heyvê ortê re bike du ciya nikanê bike. Xweda Ezze ve Celle Cebraîl eleyhîsselam jê re dişînê, Cibrîlê Emîn tê ba Muhemmedul Emîn, diwê ya Muhemmed! Pêçiyê xwe rake, tiliyê xwe dirêje hîvê ke, Bîsmîllah bêje, bi îzna Xwedê ew hîva ê di ortê re biqelişê, di nîvê re du ciya bi wê ye. Resûlê Ekrem li pêş çavê wan muşrîkana got, Çiqasa muşrîkê Mekkê hene, muşrîkê mezin hene se ewana gî li dora Resûlê Ekrem in, bi hîvê va dinêrin, Pêxemberê me pê îman kirî, pêçiya xwe dirêje hîvê dikê, şequl qemer em dibêjin. Yanî hîv di nîvê re dikê bi wê du ciyayê. Got bi îzna Rebbê alemê pêçiyê xwe dirêje wê hîvê dikê, ew hîva di nîvê re du ciya diwê, nîvek darê hêla xerbî, nîvek darê hêla şerqî. Ewana pê va dinêrin dîsa jî îmanê bi pêxemberê Xwedê nakin. Ama ku misilman ji şequl qemerê re diwine şahîd, îmanê misilmana zêde diwê. Ê kafira jî înkarê xwe zêde dibê. Yanî ku di hîv ortê re du ciya biwê, Ro di nîvê re di ciya biwê jî ewana îman nakin, wana carekê dilî xwe ji îmanê re girtiye. Yanî çavê wan hene nabînin, guhê wan hene nabîsin, yanî meciyê wan heye meciyê wan aqil nake, ewana mirine di nazarê Xwedê de. Em çiqasî ji wan re bêjin, em çiqasî wana dawete îmanê kin jî ewana nayne ser îmanê. Yanî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li wê derê Wiqasa mucîze rawere wan dike, mucîzê hîssî yanî mucîzê bi çava têne diyîn nîşan wan dide, ama dîsa jî ewana îmanê nakin. Wiqasa mişik li dora pêxemberê me kom bû, bi çavê xwe dîn ku hîv di nîvê re du ciya bû, ji wana yekî dahî îman bi Resûlê Ekrem nekir, bawerî nekirin. Pêxemberê Xwedê nîşa wan dideye û em dibêjin ku mucîzê xeybî Yanî pêxemberê Xwedê behsa xeybê dike. Xweda Ezze ve Celle misadê dide pêxemberê me, rawerê dike, jê re îlham dike. Resûlê Ekrem jî qala xeybê dike. Mesela ji sehabiyê xwe re behsa fetha Mekkê dike, behsa fetha Îranê dike, behsa yanî fetha Yêmenê dike. Pêxemberê Xwedê mesela Behsa qiyametê dike, elametê qiyametê dike, di axir zeman de dike çi derkeve ortê qala wan dike. Yanî di zemanekî nêzîk de, di zemanekî normal de, di zemanekî dûr de ku dike çi biwêse pêxemberê Xwedê behsa wan dike. Em ji vê re dibêjin ku mucîzê xeybî. Binêrin ev roke jî em di axir zeman de ne. Pir mucîzê pêxemberê Xwedê yanî gotinê Resûlê Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem hîro deridikevine. Hîro deridikevine, hîro em ji mucîzê pêxemberê xwe re 1500 salî şûn ve diwine şahîd e. Heya qiyametê jî mirovatî, însanlix dikê ji mucîzê Muhammed aleyhî selam re biwine şehdeyê. Û mucîza sisiya jî aqlî ye. Yanî mucîza aqlî Quran e, Quran. Qur'ana pîroz, Qur'an mucîza tewre mezin e. Her pêxemberekî Xuda Ezze ve Celle mucîzek dayê kê ye. Mucîza Resûlê Ekrem e tewre mezin Qur'an e. Qur'an mucîza tewre mezin e. Mesela miletê Mekkê li cem wan Çi pirî qîmet e li cem wan yaziye qîmet e, li ba wan xwendine qîmet e, li ba xelkê bajarê Mekkê şiîr e quwetlî ye, şiîr e bi qîmet in. Yanî ewana bi zimanî şiîra fehm dikin, zimanî yaziyê fehm dikin. Xuda Ezze ve Celle Quran bi belagateke zêde zêde mezin ji wan re şand. Ku wana ew kelamê Quranê xwendin, li qarşiya gotinê Quranê aciz bûn. Çunku şaîr zanin ku va gotina ne gotinê şaîra ye. Her kesî fehm kir ku gotinê Quranê ne gotina însana ye. Yanî Quran bi qelemê nav destê însana nehatiye nivêsandine. Quran jî mucîza aqlî ye. Di Quranê de mucîzê zêde zêdeyê mezin hene. Mucîza Quranê tewre mezin belagatê Quranê, xwendina Quranê ye. Evroke jî di esrê 21 de em misilmanê vî zemanî em Quranê dixwînin, em sûreyê Fatîhe dixwînin li ser nimêjê yanî rojê çiqasa neqil em wa ayetê mibareke pîroz dixwînin, em tu kes ji ayetê Quranê aciz nawin, em ji ayetê Quranê nawestin, li mizgeftê me, cami'ê me wiqasa xitim tê kirin, wiqasa Quran tê xwendin, Tu misilman heya vê rojê ji Quranê aciz newne. Nawê ez westiyam, vê ayetê min berê xwendiye, ez berê guhil li vê ayetê bûme. Bes e, ma zikê çend cara vê ayetê dubare bikim, çend cara bixwînim? Na, her ku tu dixwînî tu careke di dixwazî bixwînî. Yanî Quran te kaşe xwe dike. Kaşkirinê Quranê, xwendin Xwestinê Quranê yanî xwestina xwendiniya Quranê, belagata Quranê, gotinê Quranê û mucîzê di nava Quranê de derbas dibin, zaten mucîzê tewre mezin in. Binêrin mesela Xweda Ezze ve Celle di ayeteke Quranê de dibêje ku Estaizu billah bela qadirîne ala en nusewwiye benana. Roja qiyametê em dikê ji we şopê tiliyê we nas bikin. Rebbê alemê di Quranê de vê gotinê dibêje. Mirovê wê wî zemanî yanî sehabiyê Resûlê Ekrem ku va ayeta dixwendin, va ayeta belkî jî fehm nedikirin şopê tiliya çi ye. Ama hîro teknolojî, bîlim pêş de çû, şopê tiliya parma qîzê derket, Quranê çiqasa sal, çiqasa hezar sal berê qale vê mucîza mezin kiriye. Yanî mucîzeyê wek vê zêde ne, mesela me ne vay, mesela me heyata Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem e, sê mucîzeyê Resûlê Ekrem e mezin hene, yanî hîssî, yanî xeberî, yanî xeybî û yanî aqlî, yanî mucîzeyê aqlî, hîssî, xeberî, aqlî. Va her sê mucîzana nîşa xelkê Mekkê dide ama miletê Mekkê îmanê bi Resûlê Ekrem nakin, Nikanin pêxemberê Xwedê ji Ebû Talib jî bistînin ya bikujin ya tiştekî lê bikin. Em çi bikin, em çi nekin têne arekê li dar û nedwê kom diwin, diwên ku Muhammed û ew kesê Muhammed bawerî kirinî. Em wana gişkiya derxine dervayî bajarê Mekkê, wana surgune mehella Ebû Talib kin, bira di wê mehellê de bin. Em hinek qanûnê xwe yaz dikin, heft qanûnê xwe yaz dikin, em diwên Muallaqat-i Seb'a. Heft qanûna ya zedikin wa heft qanûnana li Ke'bê jî dari dixin bi navê Xwedê bîsmîke dest pê dikin heft qanûna ya zedikin keseke qîza nedê van keseke qîza ji van nesînê keseke bi alvêrê bi van re nekê ticaretê bi van re nekê tiştekî nerfoşê van tiştekî ji van nekirê kese xwarinekê nedê van xwarinekê ji van nesînê keseke pêle malê van nekê vana dawete malê xwe nekê wanî heft madda ya zedikin wa maddana jî tînin Li ser kaxeteke mezin li Ke'bê li ser qapiyê Ke'bê dar dixin. Misilmana dikine binî muxasarake mezin. Yanî em dibêjin Şîbî Ebî Talib yanî em dibêjin boyqot. Sala nubûvetê heftayê yanî heft sal in pêxemberê me Muhammed aleyhî selam bîye pêxember e. Wê salê Resûlê Ekrem û ê bi Resûlê Ekrem îman kirinî davêne wê mehelê bajarê Mekkê. Pê re her tiştî dibirin, her diyalogê, her gotinê dibirin, yanî li wê derê de misilmana hepis dikin. Misilman di wê derê de man sê sala dikê di wir de bimînin. Got çiqasa serwetê dayika misilmana Hezretî Xetîce hey, serwetê xwe wê wa salada de gî xerc dike. Temam misilman birçî bûne, xwarin tune, vexwarin tune, zarê dîgrîne. Yanî birçîbûneke zêde zêde mezin hey, got çiqasî serweteke Hezretî Xetîceyê mezin hey, Ew serweta gî di wa salê boyqotê de tê xerckirin ji bo menfaatê misilmana. Got çî Ebû Talib heye her tiştê Ebû Talib jî tê xerckirin. Yanî misilman di salekê de tên li sifrê disekinin, di navê destê misilmanan de tiştek namîne, ne zêrek ne zîvek, tiştek di navê destê misilmanan de nema. Misilman li wê derê ketine binê muxasareyê, li wê derê li bajarê Mekkê muşrik boyqoteke mezin li misilmanan dikine. Pekî ma wijdana muşrika giya tune, hineke wijdanli di nav wan de hene. Yanî giya wijdanê xwe çend nekiriye, hineke li wijdanê xwe xwedanlixi kirî jî hene. Mesela Ebûl Buxturî Îbnil Hîşam muşrikeke ama wijdanli ye. Hakim Îbnî Hîzam muşrikeke ama muşrikekî wijdanli ye. Hakim Îbnî Hîzan mesela çi dikê rokê li ser piştê devey xwe tiji bar dikê, tiji xwarin dikê, dikê ji misilmanan re biwê ye. Berê jî sê cara çar cara ji misilmanan re biriye. Çunku li halî misilmanan biye şehdeyê misilmanê wê derê jî gî mal û meriyê xwe ne. Yanî biraziyê Hezretî Xetîcê ye Hakim Îbnî Hîzam. Hindirî xwe dişewitiye va misilmanan li vê derê birçîne. Tiştek tune misilman bixwin, tiştek tune vexwin. Ser piştê devekî tiji xwarin dikê ji wan re dikê bişînê. Ebû Cehîl diwinê. Ebû Cehîl hezar heqaretî li Hakim Îbnil Hîzam dikê, yanî tabîrê caîz e se Hakimê kurê Hîzan Ebû Cehîlê rezîl dikê. Me diwêjê vana boyqot kirin, me vana kirine bin muxasarê. Me got belkî em bi vana tinewûnê wûne ser dînê xwe, tu radiwîye veşartî gîzli tu ji vana xwarinê dişînîye. Ez vê qebûl nakim. Li wê derê Hakim Îbnî Hîzam recîl dikê, rezîl dikê, rencîde dikê. Ebûl Buxturî Îbnil Hîşam, ew jî eynî nolê Hakim Îbnî Hîzam, dixwaze yardime misilmanan kê, alîkariya misilmanan kê, yanê însan e, dilî xwe bi însanlixiyê wan, dilî xwe bi tunewûnê halî wan, dilî xwe dişewitê li ser halî wan, dixwaze yardimekê ji wan re bike. Va muşrikana têne arekê diwên gerek em va misilmana li vê îşkencê xelas bikin. Semedê ku hûn îşkencê misilmana fehm bikin, birçîbûnê misilmana hîn rind fehm bikin, ez we ji yeke du tabloya re bikime şahîd. Se'd îbnî Ebî Weqas, xalê pêxemberê me Muhammed aleyhî selam dikê waliyê Kûfê bê ye. Yanî Se'd qala xwe nake, nabêje mesele ji bo Îslamê min bedelê mezin dan, yanî ku misilmana hîcret kirin hatine bajarê Medînê, herba Bedîrê, herba Xendekê, herba Uhudê, yanî Se'd li cem însana rû nenişt, reklamê wê bedelê xwe nekir, negot di sala boyqotê de, sala muxasarê de em viqasî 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 birçî bûn, na. Li bajarê Kûfê Se'd biye walî ye. Pênce salî şûnva Se'd dikê qala wê royê bike. Hineke hîn nibûnî misilman, hîn nibûne misilman e. Ji bo dînê Îslamê tu bedel nedane. Se'd îbnê Ebî Weqas biye walî ye. Te'nê xwe bi Se'd dikin, dibêjin ku Se'd îşte biye waliyê me yê. Se'd semedê Îslamê çi kiriye? Yanî Se'dê kurê Ebî Weqas biçûk diwûnin. Se'd ji wan re diwêjê ku wan min çûk diwinine, wan diwên we çi kiriye? Wan diwêjin ku destekî Se'dî di nêv hingiv de ye, destekî Se'dî di nêv yaxê de ye. Hele werin ez ji we re qala wa salê xwe bikim. Dema ku em li bajarê Mekkê wûn, em misek misilman li dor pêxemberê Xwedê wûn, muşrikê Mekkê ku em kirine bin muxasarê, di wê derê de birçîbûna de mala me şewitî. Tiştek tune û me bixwara. Yanî ez ji we xerawtir im, yanî halî me ne tu hal bû. Se'd îbnî Ebî Weqas qale wa riya dikê, dibê rokê ez pirî birçî me. Ez wiqasî birçî me ku ancax Xwedê ji halî min fehm dikê. Ez di rê de dimeşiyam, nigî min ber tiştekî ket, min xwe xar kir, min kaş kir, min nihîrî ku eyarê hêştiray, eyarê devay. Ew eyara min ji wê heriyê kaş kir derxist, min çû mal, pak temîz ew eyarê xwe şişt, Paşê min danî ber royê, eyarê min germ bû, sê riya, çar riya, pênc riya ew eyara min dikire devî xwe, bi wî eyarî ez ser niga disekinîm. Me îşkenceyê viqasiye mezin dîn, me bedelê viqasiye mezin dîn, win niha min çûk diwinin em win xwe mezin dikine. We semede Îslamê çi bedel da? Li vê derê ez dixwazim du kelîma ji nefsê xwe û du kelîma ji misilmana re bêjim. Ku mêr kurekî mêra derdikevê ji bo Îslamê ku du gotina dikê, ku du kelama yazi dikê, yanî ku du dua dikê, du xêra dikê, du rindiya dikê, hinek diwêjin ku zati em vî nas dikin, ma vî çi kiriye, semeda Îslamê çi dikêye, ma rawû sohbetek kir, rawû we'zek da, rawû şîretek kir, ma tu ji me çêtir bû. Yanî li ser sosyal medyê ez diwûnim, şora davêne xoca, xebera dibêjin, yanî wa însana çûk diwûnin. Di wê derketiye li vê derê ji me re şora. şorê dikê? Te çi kiriye semedê Îslamê? Misilmanê min, ezîzê min, hîro di rone heyecana te zêde bîye, hîro di rone îman ketiye qelbî te yê tu wê îmanê hîs dikiye. Heqê te tune tu tu misilmana çik bûnî. Wî misilmanî jî bedel dayê, ma te hacê heyê, ma tu ji bedel dayînê wî re bîye şadeyê. Tu kesî çûçik meke. Ew misilmana ji tewazûyê xwe, ji ehlaqî xwe reklamê meziniyê xwe nake, reklamê bedelê xwe nake. Se'd îbnî Ebî Weqas 50 salî reklama wê meziniyê xwe nekiriye. Yanî em kesî çûk newinin, yanî em bi da kesî dalga derbas newin, em tirranê xwe, yariyê xwe, te'nê xwe bi tu misilmanan nekin. Xwedê zanê kê semede dînî mubîn Îslamê çi bedel dayê, ancax Rebbê alemê vê zanê. Li wê derê misilman di bin muxasarê de ne. Yanî bedelê pir zêde mezin didin, bedela tewre mejin jî Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dayê, Hezretî Umer mesela Xwedê jê razî bê, rokê dibêjê birçîbûna ra hêdî deng ji zikî min tê ye. Birçîbûna ra ez nikanim li ciyê xwe rûnim. Min got ez herme ba Pêxember aleyhî selam, belkî li ba wî du pari tiştekî xwarinê hewê. Ez derketim, wexteke şevê ez di rê de dimeşiyam, min kevirek li ser zikê xwe girê da û semedê ku zikî min nêşê, semedê ku zikî min birçîna re nekê xulexul, ez hatime berê deriyê Resûlê Ekrem, milqê pixist pêxemberê Xwedê derket, ez dikê tiştekî xwarinê ji Resûlê Ekrem taleb bikim, ama ez fedî dikime. Pêxemberê min Muhammed aleyhî selam bi min va nihêrî, min fîsanê xwe rakir, min zikê xwe rawere Resûlê Ekrem kir, yanî min got ku ya Resûlallah bi halî min va binêre. Min kevirek li ser zikê xwe girê dayê. Pêxemberê min aleyhî selam wî jî fîsanê xwe rakir zikê xwe rawere min kir. Min kevirek li ser zikê xwe dawû, Muhammed aleyhî selam du kevir li ser zikê xwe girê dawûn. Yanî wa salana misilmana viqasî eziyetê mezin dîn. Xuda Ezze ve Celle misilman bi tinewinê îmtihan kirin. Misilman tî bûn, misilman birçî bûn. Pênc şexsê muşrîka, pênc şexsê bajarê Mekkê hatine arekê, gotin ku va hala ne tu hal e, vana mal û meriyê me ne, em va misilmana ji vî halî xilas bikin. Hatine hinda Ke'bê dengê xwe bilind kirin, gotin ku em vî halî qebûl nakin, va ne tu hal e, em li qarşiyê vê ambargoyê derdikevin, em dikê yardime misilmana kin. Ebû Cehîl û muşrîk li dor wan kom bûn, got binêrin, Vê gotinê careke di mekin, ez vê gotinê qebûl nakim, ewana heya têne ser dînê bav û bapîrê me, dikê di vî halî de win, win dikê kes destî yardimiyê, destî alîkariyê dirêje misilmana nekin. Li wê derê ama wa wa muşrîkana ne ne misilman in, ama xudanê wîjdanê ne. Li li cem misilmana sekinîn, Ebûl Buxturî Îbnil Hîşam yardime misilmana kir qasî ji dest hatî. Yanî sala pêxemberliğiye dehay Xuda Ezze ve Celle Cebraîl aleyhî selam ji Muhammed Muhammedul Emîn ra şand. Cebraîl aleyhî selam hate ba pêxemberê Xwedê got ya Muhammed wana heft madde li kaxetekê yazi kirûn ew heft maddana li ser qapiyê Ke'bê dar xistûn. Xuda Ezze ve Celle emir kir ji kurma ra ji kêza ra Ew yaziyê ku wana nivêsandî, ew yaziya kurma kêza gî xwar xelas kir, di wê kaxetê de bes navê Rebbê alemê tenê ma. Bîsmîke, navê Xwedê tenê li ser wê kaxetê ma, ew maddê wan gî hate xwarin, yanî anlaşma wan, yanî peyva wan xelas bû. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem vê gotinê Cebraîl bi apê xwe Ebû Talib re pare vedikê, kêfê Ebû Talib xwest wê, Temam birazî min dibêje ez dikê niha her me cem wan ez dikê vê peyvê van îptal bikim anlaşmeyê van îptal bikim bira em ji vê muxasarê xelas bûn çunki li ortê madde neman li ortê metîn nema li ortê kaxet nema. Ebû Talib hineke misilman jî didê dûyê xwe bîsi misilman li dûy Ebû Talib in têne ba Ke'bê muşrik ditirsin muşrik diwê vana dikê hêdî serî xwe rakin e vana hatin dikê hêdî serî xwe rakin. Ku Ebû Talib tê wê derê, Ebû Cehîl derdikeve hember Ebû Talib. Hûn zanin Ebû Leheb jî birayê Ebû Talib e. Ama dema ku muşrikê Mekkê qebîla Ebû Talib, qebîla Qureyşiya kire hepis, çekire wê mehelê, Ebû Leheb got ku ez ne ji van im. Deste min medin, ez ne ji van im, ez zati di riyê van de nameşim. Ebû Leheb ji wê malbatê ye ama xûn yek e, ehlaq ne yek e, îman ne yek e diye, ew ji wê aîlê hatiye, ji wê malbatê hatiye qewitandine, Hatiye derxistine ji malbata Muhammed aleyhî selam. Ebû Talib bi teve çend mal û meriyê xwe tê hinda Ke'bê, ji wan re dibêje ku, ku kaxeta we qediya se sozleşma we jî qediya. Ebû Cehîl diwê kaxeta me li Ke'bê darxistiye. Kê gotiye me kaxet ji wê derê daniye? Kaxeta me li wê derê ku kîjan royê me kaxeta xwe danî, wê royê muxasarê we biqedê. Ebû Talib dibêje ku biraziyê min Muhammed ji min re got ku here hinda Ke'bê ji wan re bêje ku bira herin bi wê kaxetê xwe ve binêrin, bi emrê Xwedê kurm ketine wê kaxetê, ew kaxeta gî xwarin, bes li ser wê kaxetê navê Rebbê Alemê tenê ma. Bîsmîke tenê li wê derê hatiye yazikirine. Wekî din di wê kaxetê de xenceyî navî Allah, Bîsmîkellah, bi xenceyî navê Rebbê Alemê tu nav li ser wê kaxetê neman, bes li ser wê kaxetê navê Xuda Ezze ve Celle mayê. Ebû Cehîl dibêje, Vakê çito bû, tiştekî wanî nawê, were em tev binêrin. Gotêne ba Ke'bê serî xwe radikin, li ser qapiyê Ke'bê bi wê kaxetê ve dinêrin, bi emrê Xuda Ezze ve Celle. Kurma ew kaxeta gî xariye, gî xelas kiriye, Bîsmîke Allah, navê Allah Ezze ve Celle tenê li ser wê kaxetê Xuda Ezze ve Celle muhafaza kiriye. Rebbê alemê navê xwe muhafaza kir. Got çito berî 52 roja Pêxemberê Xwedê were ser rûyê dinyê, Rebbê alemê çito Ke'be ji şerrê şerrê Ebrehe muhafaza kir, got çito Xweda Ezze ve Celle wê royê xwedanlixi li beyta xwe kir, beyta xwe bê hamî nehîşt, hîro jî xwedanlixî li navê xwe dikiye. Navê xwe bê xwedî nahêlêye. Ew madana gî li teref kurma de hatine xwarin, bes navê Rebbê alemê li ser wê kaxetê ma. Muşrik diwine şe'deyê, muşrik bi çavê xwe dûne ama îman nakine. Hîdayet tiştekî bambaşka ye, heya Xweda Ezze ve Celle hîdayetê nekê nasîb, Kes nikane hîdayetê nasîbê kesekî ke. Wana bi çavê xwe dî kurma kaxet xariye, ew yaziya ew metna gî xelas kiriye bes li ser wê kaxetê bîsmîke Allah tenê may dîsa jî îman nekirin wa muşrîkana. Li wê derê Ebû Cehîl got temam muxasara me xelas biye, win kanin ji mehelê xwe derkevin ji muşrîkan re jî got win kanin bi vana alvêrê bikin sê sala şinva muxasara xelas bû. Misilmana li wê derê muxasareke pire mezin dî, misilmana îşkenceke pire mezin dî. Misilman hîro jî îşkencê diwine, hîro jî misilman erê li bajarê Mekkê îşkencê nawine, ama misilman di welatê xwe de, di memleketê xwe de, di Filistînê, di Qudusê misilman îşkencê diwine. Îsraîl zulmê mezin li ser misilmana dikiye. Em li vê derê nealetekê ji Îsraîlê re dişînin. Em diwên ku ya Rabbî tu birakê me yê Filistînê, xwişk û birayê me yê Filistînê ji bin zulmê zalimê Îsraîlê azad bikî. Ya Rabbî tu alîkariya wan bikî. Binêrin gelê misilmana yanî mazlûm kî diwê bira bi wê. Yanî hinek kurmanc dibêjin ku birayê me yê kurmanc, hinek tirk dibêjin birayê me yê tirk, hinek ereb dibêjin birayê me yê ereb. Na! Misilman hemî tev birayê hevdin e. Em misilman tev birayê hevdin e. Yanî cinsiyê misilmana, kîmligê misilmana, kîmligê mazlûma nê pirskirin. Ku tu bûyî misilman, ku tu bûyî mazlûm, ne caîz e misilmanekî kîmligê mazlûmekî, kîmligê bindestekî pirs bike. Vê rind zaniwin ku kî têkevê bin zilmê se. Ku Filîstîn li têkevê bin zilmê se em ê li cem Filîstînliya win. Li Kurmanc têkevê bin zilmê se, Kurd têkevine bin zilmê se em ê li ba Kurda win. Ku Tirk têkevine bin zilmê se, Tirk mazlûm bin se em ê li ba Tirka win. Ku hîro Yahûdiyek têkevê bin zilmê, li Yahûdiyekî zilim werê kirin, Yahûdî mazlûm bê se, bawer bikin em kîmligê wî Yahûdî pirs nakin, em ê bên însan e, Em ê li ba wî Yahûdî jî bisekinin. Yanî misilman li qarşiyê zalima disekinê, misilman li cem mazlûma disekinê. Misilman li hember zulmê ye, misilman li teniştê mazlûma ye. Xuda Ezze ve Celle tim me terefê mazlûma sekinandin bide înşellah. Rebbê alemê mazlûma ji wê mazlûmiyetê rojekê pêş de xelas bike, me tev bi hevdu re biwê cenneta ala înşellah. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Rıza elillah. El Fatiha.